Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu el eteman el ataran ala habibi Rabbil alemin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM silafên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em dîsa bi we re ne li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê îro xelekek nû. Hûn li me temaşe dikin ser weşana zindî hûn karin têkiliyê bi me re bikin di riya telîqekê re komentekê re hûn ê telîqê binivîsênin em ê bibîn înşallah bersiva we bidin. Yan hûn karin di riya whatsappê re ji me re namekî rêkin ew îtîsal jî çêdibe ser nemra 093 82 80 81 4. Îro xelekek nû bore ye. Xeleka me îro ser ew tiştê ku însanê bi rojî, însanê misilman dûrî rojiyê bêxê. Lê berê beriya em herine xeleka xwe mijara îro, em ê herine navberekî kurd ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala taata we û rojiya we qebûl ke înşallah Teala û hêviya me ji Xwedê ye çawa ev rojê çûyîn ji me re bi xêr û silamet derbas kirin û arîkarî bi me re kir. Rojê mayî jî heger 20 roj bin heger 20 rojê mayî jî Xwedê Teala înşallah ji me re timam bike bi îbadet bi taat înşallah Teala. Pêxemberê me gotî aleyhî selat we selam di salê de wextin mubarek hene enî ew ji nefehatê îlahî dibêjinê de Pêxember gotî aleyhî selat we selam inne lillahî fî eyyamî dehrîkum nefehat ela fetearradû leha nefehatin îlahî hene weke dibê enfas in fe xwe jê mehrûm nekin ev remezan ji wa nefehetê îlahî ye. Rojne pîroz in, rojne mubarik in, rojne bi qedr in. Fe heya ji mero werê, mero xwe ji jê bêbehr nekê û xwe jê ji xêra wê ne mehrûm nekê. Ji ber Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam gotiye rexîme enfu reculin dexele aleyhî remedane ثم انسلخ قبل أن يغفر له. Yanî dibê rexîme enfuhu yanî bêvila wî di axê de bê ew weke em bi kurmanc dibêjin bi kurmancî dibê xwelî li serî wî bê. Xwelî li serî wî bê kî ye ya Resûlullah? Got ew kesê ku bikeve meha Remezanê de û û cuhdê xwe û îbadetê neke ku Xwedê Teala gunhê wî ne jê re efû bike. Ev yek. A di dua hedîsek dî, hedîsek pîroz Pêxember aleyhî selatû selam dibê carekê derketiye ser minbera xwe, dibê minbera Pêxember aleyhî selatû selam sê pêpelûk bûn yanî sê derence bûn, dibê derenca ewil got amîn, dereca di dua got amîn, dereca siya derket got amîn. Piştî ku xutba xwe da, paya bû, sehaba got ya Resûlullah, wextê ku tu derketî ser minberê her derecekî te digot amîn. Çi mesele bû? Pêxember got aleyhî selat û selam, got, got dehsa ewil de, el-etebet el-ûla, got, got Cibraîl hat, got ya Muhammed sallallahu aleyhî we sellem, got men edrake Ramazane, Welem yuxfer lehu feeb'adehu Allah feedxelehu Allahu nar. Qul amîn fequltu amîn. Ê ku bigihê meha Remezanê û gunehê wî pê efû nebin, Xwedê Teala wî dûrî rehma xwe dike, wî bike cehenemê de, bike agir de. Bêje amîn, got min got amîn. Ya duduwa, Pêxember aleyhî selatu weselam got gote min, Ya Muhammed, men edreke walîdeyhî, dê û bavê wî ne, ew ehedehuma welem yedxul bihima el cenne. Yanî xwe bi wana xwe negihande cennetê û nekirin sebeb, yanî birr û qencî bi wana nekir ku xwe bikê bibêj ehlê cennetê. Feeb'adehu Allah feedxelehu n-nar fequltu fequl amîn fequltu amîn got min got amîn. A sisiya got ya Muhammed men zukirte indehu welem yusallî aleyke feeb'adehu Allah feedxelehu Allahu n-nar. Ew ê ku te navê te pêşayî werê gotin û selawata ser te nedê eb'adehu Allah ew jî Ew ne ji hijêkirina pêxember cemê nîne aleyhî selatû weselam fe ji ber wilo. Got, Go bêje amîn, go min got amîn. Belê belkî telîfonek mer heye. Whats? Nîne. Kerem ke. Belê. Tu çi didê? Belê. Belê. Xeyrê wê pirsa te tişkî dî heye? Tamam. İnşallah bersivat em ê bersivat em ê bidin ser çava. Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen. Birayê me dipirsê dibê kefara yanî çê dibe yek mana dibêje xwarin ew xirada pê bikirê û bidê bidê feqîra. Taban el-esl di meselê de xwarin e. Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Ew xwarin tu bikirê yanî wek min jê fêm kir yanî wek bê sellek xîzaî yanî sellek xiradê xwarinê tê de hebin. Meselen savar e, birinc e, zeyt e. Ev tiştê ku yanî em îstimal dikin yanî. Di xwarinê xwe ê rojane de yanî. Û bibe ji malikek feqîr re çê dibê. Çê dibê. Welew ino gotiye yanî galib qût el beled yanî ew kefara îtamu miskîn. Fe evna dibêne xwarin savar û birinc û zeyta wê ne xwe ye heger çi bê û kerek sellek xîzaî hesêb kir meselen çiqas e xwarin qedimand baş e. Ema bi nisbet fitra Me got û me dîsa dubare kin, fitra îsal li mentiqa me yanî munasibe 25 hezar tiştekî meqbûl e yanî ne gelek e û ne înşala ne kêm e jî. Ji ber yanî îro tu çi hesêb bikê ser du kîlo û nîva tu savar hesêb bikê tu birinc bi îtîbar birinc ya herî darice bêhtir xwarin bêhtir tê xwarin birinc e. Fe du kîlo nîv birinc tu hesêb bikê ekîd e ser 25 hezara re. Fe em bibêjin 25 hezar ji bo xatirê muraata însanê feqîr jî. Em vegerin mijara xwe înşallah weke dibe cewaba birayê me gihabiyê de înşallah. Xwedê Teala di di bakê roj yanî di roj rojane de di Remezanê de melaîketin hene dibêjin dibê îza kanet ewwelu leyletin min şehrî Remezane suffidat eş-şeyatîn ve meradetul cin ve yunadî ve yunadî ya baxiyel xeyrî eqbil ve ya baxiyel şerrî eqsir ve lillahî uteqâ'u minen nar ve zâlike kulle leyle. Fe Ev rojên Remezanê sehaba gelekî ew selef salih hey jî hebûn wextê xwe winda nedikirin. Îro mijara me ser vî tiştî ye. Ew tiştê ku mero dûrî rojiyê dikin, dûrî îbadetê dikin, em karin bêjin lisûs Remezan ew dizên rojiyê, dizên rojiyê. Ew dizên rojiyê Çi ne? Beriya em bi wana bêjin dibê Îmamê Hesen el Basrî razîbûna Xwedê lê bê, Seyyidut Tabiîn ew ji tabiîna bû û ji yê ewil bû, digot Xwedê Teala Remezan kiriye cihê musabeqê. Fe hinek pêş dikevin û xurt in tê de û hinek jê qels in. Fe yanî ew ê ku dibêje Fefazû ve texellefe axerûne fel'eceb minel-la'ib ed-dahik yanî di vê meha Remezanê de çawa însan ke yanî van van saeta van roja winda bike. Subhanallah Em dibînin, tiştê em dilahizênin ino bes nêzîkî Remezanê bibê, tê bibînê wesaîl-î'lam xaseten qenewatê televîzyonê û îro ketiye mecalê. Net û ev sefehatê tewasul îctîmaî gelekî diayeta ji eflama re çêdikin, ji muselselata re çêdikin, ev dibêjin fewazîr û musabeqat û îla axirî we ke'enno Remezan bûye cihê tesliyê û cihê wensê û cihê fewazîra û cihê ku tu wextê xwe pê winda bikê bi eflama û bi muselselata. Fe ji ber wilo Yanî çendek çend tişt hene em dixwazin her wilo nuqtekî li ber we bisekinin bi kurtayî ew tiştê ku me ji Remezanê dûr têxin. Ya ewil ew muselselat ew eflam ê ku erd dibin sewaen ser qenewatê telvizyonê yan ser wesailê ev nêt Ew ser Facebookê û va va umûrê wilo. Me'l-esef îro tiştê ku tê mula yanî ser mulahaza ser heye înno heta ew dibêjin drama ew muselselat hemû bûye fesad bi fesad. Bera em serîh bin bevra, bera em şikereyî bêjin Ya û evna ne cihê xîlafê ye, îro muselselatê ku tên erdkirin û eflamê tên erdkirin timam çêdibin ji bo xatirê fesad bela bibe di nav xort û keçika de, di nav xelkê de gelekî direkizênin weke ku ez dilahizênim yanî weke tetebua Facebookê ku tiştê ku sefehatin carna derdikevin heta Eflamê bî eşşamîye û tiştê kevin jî hemû direkizênin ser el-xiyane zewcîye. Subhanallah! Xiyanet, pîrek bi zilam re bike yan zilam pîreka xwe re bike û eleqatê meşbûh û muharrem û ji va tiştê wilo. Fe îzen îro muselselatê me bûne mutacere bi munkerata, mutacere bi ewrata, mutacere bi fesadê. Yanî ti mana xêr û fedîle û ev umûrê wilo tiştek tê de nîne. Fe heya ji we were xwe dûrî va tişta bêxin. Yanî çê nabê aîlek rûniştiye bi muselselekî bere bi navê çi bê, bî el şamiye bê, bî el kûdê bê, el muhim mazal medmûnê wê ne tiştekî ne paqij e, divê em xwe jê dûr bêxin. Ev na yek. A di dua ji dizên rojiyê û Remezanê ev me got mobayl û enternet û ev telîfonê hanê, wesail el-tewasul el-îctîmaî. Fe kafî ye ku em bêjin gotine yanî got ku tu bixwazê Halê selef-i salih bi Quranê re çi bê, çi bû? Îro me zî halê me bi mobaylê re. Subhanallah. Îro mobayl bes belkî wextê em razin tenê, wextê em razin belkî ji destê me bikevê, wekî dî em çavê xwe bal dikin divê mobayl destê me de bê. Hema ku şixulê me nebe yan em belkî belkî ji bi carna em xwarinê jî bixwin em em divê vekirî dihêlin em lê em yanî em nahêlin lahzek li me bifewtê. Yanî we ke'enno yanî wel'iyadu billah ke'enno bû wek me'bûd yanî ji xelkê re ev mobaylê hanê. Fe gelek wext pê winda dibê û însan yanî heger ku te beriya remezanê meselen rojê şeş heft saeta tu diketî fêsbûkê de me'elesef ez dibêjim yanî di remezanê de divê zêdey saetekê nebê yanî. Navî tewasulê û navî weke tu bê telîfonatê te yanî ji ber ku ku te xwe selimande wêne ev wek kurm e yanî wê wê te bibê û te hey ji xwe nînî. Fe ev te dûrî remezanê dikê. Te ji remezanê dûr têxê û te divedizê ji ji remezanê. Fe ev dizek ji dizê remezanê mobayl û ev wesail tewasul îctîmaî. Pirsek hatiye di Numan Barazî dibê sual em li qenata Enteriyê şebabê Ewropa wel hey amilîn beramic we musabaqat remedaniye we nuwezze îradat hada el bernamic ala el awail el feqîre hel yedxul hada el amel el însanî fî mîzan hesenatîkum ew hesenatîna we şukran cezîlen. Yanî birayê me dibêje Numan Barazî yanî. Birayê me mesûl e di qenata sefhekî ser Facebook navê Qenat El Enterî ye. Fe dibêje dibê ev şebabê xortê li Ewropa wek bernamec musabeqat çêkirine di Remezanê de. Îradatê wê wê bernamecê ser aîlatê feqîr bela dibe. Înşaellah em bêjin karekî pîroz e înşaellah. Li cem me nîne el gaye tuberrirul wesîle. Temam weke yek herê yanî haşa pîsîtiyê bişuxilê ji bo xatirê werê mizgeftekê pê avakê çênabê. Emma êwe wextê ku wesîla we meşrû e, pirsê we dimnê mecalê razîbûna Xwedê de ne, yanî ew îrada tê wê ne, hûn feqîra biwez'ênin, înşaellah xêra we jê tê bi izna Xwedê Teala. Ji dizên rojiyê jî em bêjin Lusus Ramadan yanî wilo bi mana Lusus Ramadan ew em bêj bi kurdî bêjin dizên rojiyê ew jî Suhbet Su ew hevaltiya kesê nebaş. Ji ber ku tiştek wek hevalê nebaş tesîrê li merov nake. Yanî Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, El mer'u ala dînî xelîlîhî felyenzur ehedukum men yuxalil. Dibê her yek ser dînê dostê xwe û hevalê xwe ye. Fe bere her yek ji we zanibê bi kî re dimeşê û dostaniyê didê kî. Dibê la tequl lî men ent, qul lî men tusahib equlu leke men ent. Bêjem tu bi kî re dimeşê ez ê bêjim te tu çi kes î. Yanî el qarînu yuqarenu bil muqarînî. Yanî el sedîq yuqaren bil ew ê ku tu bil qarîn. Ew ê ku tu pêr dimeşê em ê te bûyî re qiyas bikin. Her weke dibê kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her yek bi bi dostê xwe re ê weke fikrê xwe dimeşê. Fetê bêjim filan kes sim'eta wî ne baş e ew tişt tesîrê wê li te jî bike. Filan kes filan tiştî dike baş e û diçe mizgefta û te dostanî dayê de weke Îmamê Şafiî dibêje, Teşebbehû bis-salihîne în lem tekûnû minhum fe inne teşebbuhe bil-kîramî felahû. Xwe bişebihên bi saliha û bi qenca re bin, yanî heta teşebbuha bi wa bi meşa bi wa re felah e û weke dibê cihê serbilindayiyê ye. Feheya ji mero werê xasatan mero zarokê xwe şîret bike û ji wa re wa biwecihêne ku bi dostaniyê nedin kesê xerab û kesê baş, sibe wê wa bibin bi deverna xirab de, sibe hûn nema karin wa vegerênin jî yanî. Fe mesela suhbet sû yanî subhanallah tê herê deverekî ew tê herê sûkê meselen te yê dilber yekî disekinandî yekî li dilber sekinandî ew heta mesela yanî tu tarê re bimeşe yan tu herê mizgeftê tê bibîne yekî li vir wextê te winda kir û yekî li vir fe heta ji te werê yanî wextê xwe bi vare winda neke. Ev ev dizên rojiyê ne. Dixwazin te dûrî rojiya te û meha Remezanê bêxin. A çara ji dizên rojiyê, taban ê ku me roj divedizin ji rojiyê, sûk ew tesewuq. Gelek hene, yanî subhanallah ji xwe re kirine kar, belkî rojane, Bahwer kin belkî carna meha ku deh meh herê mero naçê sûkê. Wextê ti şixulê te li sûkê nîne, tiştekî ji te re lazim bê li tarê heye. Çûna sûkê gelek yanî zehmetî tê de heye, tengayî ye, guneh tê de hene. Feheya ji mero werê ne darûretek bê, ne textorîk bê em naçin Min naçine sûkê. Emma ez ji xwe re bikim kar, rojane ez ê paya bime sûkê û ez ê bigerhim û ji vî mehelî vî mehelî ji vî mehelî ji vê bastê û bê kar û bê yanî keno yanî tu vî wextî tu winda dikê. Ev wext baş e ku werê dagirtin bi îbadetê û bi taetê, bi xwendina Quranê, bi zikrê Xwedê Teala. Ne li tu li sûka winda bikê. Yanî duh ez paya bûme sûkê. Yanî heta min cihek dît ez ez seyarê bisafênim. Heta ku ez çûme cihê ku ez şixulê min lê heye. Heta ez ez li vir li yekî sekinîm, li vir li yekî sekinîm, li vir li yek sekinîm bawer ke şixulê min hemû ribek saet bû ez sê saeta di sûkê de mame. Sê saeta. Fe îzen wext winda dibe. Wext yanî xebîneta wî wextî ku rabê tu winda bikê wilo belaş. Ev saetê rojiyê Remezanê nayêne ewdandin. Fe heya ji mero were mero xwe dûrî van tişta bike. Ji tiştê ku mero ji Remezanê jî dûr têxin ew ji Remezanê divedizin ew jî sehr. Ew sehra tê ku yanî ne taata Xwedê Teala de. Yanî di şexaliya de û ser mobaylê yan ser telvizyonê û li ber mobara û li civatê pelika li qeremaç û tiştê wilo û di meha Remezanê de. Wallahi subhanallah yanî ecîb e yanî ev însanê ku wilo dikin yanî ev wextê hanê yanî dêla tê wilo ne kêlîkê di nav ehlê xwe de ba ji xwe raza xwe qewîn ke ser taeta Xwedê Teala sihûr li pêşiya te ya meja fecrê heya tirabê sibehê karê te heya. Subhanallah hineka ji xwe re kiriye adet dibê em narazin heta sihûrê. Em ê sihûrê ew xwe bixwin û heger mija fecrê kirin û yan nakin wê razin. Yani heta carna tullab in, tullabê me medresê tên çavê wa sor in. Baba çima wilo li te hatiye? Dibê wela em narazin. Teyb baş e. Xwedê Teala çi dibêje? Xwedê Teala dibê wecealna leyle lîbasa wecealna nehara meaşa. Yanî îro me ev ayet me me qulibandiye, me eks. Em cealna el-leyla yanî sehara we cealna en-nehara newma. Çênabê. Xwedê Teala dibê şev me çêkiriya stara, cilika, rehetiya û û nehar ji bo meaşa, ji bo şixul e, ji bo kar e, ji bo tu herê ji xwe rizqekî bihesilênê. Fe ez ne, ez bi şev heme ez şiyar im, betal e û bi roj hemik razah e. Teyb çi yanî ecrê rojiya te kêm dibe. Ez nabêjim yanî rojiya te difesidê ew xira dibe, bes ecrê rojiya te kêm dibe. Ji ber ku însanek sibehê razê heta berî eftarê bi kêlîkê rabe. Belkî mêj lê çûn, yanî bi xwe şiyar nebû ku rabe Ew te'ba rojiyê bibîne ku ku Xwedê Teala jê re ecir ser wê te'bê binivîsîne. Ji ber ku hemû di xewê de derbas kiriye, di razanê de derbas kiriye. Nuqtek heye xas pîrek e, mesela yanî ew mana zêde di matbexê de. Yanî wextê xwe mijûl dike, ya li esas ino wext winda dike, wê xwe mijûl bike bi matbexê û bi firaxa û bi çêkirina xwarinê bi zêdebûn. Yanî meselen em bêjin wela yanî du new sê new wê şeş heft new'a çêke. Wê wilo yanî ino wekeino Remezan bes ji xwarinê re ye û ji vexwarinê re ye û tiştê wilo re ye. Xwe heminê. Saeta te xweş, rehme li dê û bavê te, ecrê te belkî ji ecrê zilam jî meztir e, wextê ku tu dikevê wê metbexê de û tu teebê û li ber wê germê, li ber wî agirî tu xwarinê çêdikê û tu wextê ku pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Men fettera saimen felehu mislu ecrihi min geyrî en yenqusa min ecrihi şey. Ecrê ew ê bi rojiyê ku tu xwarina we çêdikê hemû ji te re tê. Wextê ku tu sihûrê dirabê û tu dirabê ku tu sihûrê ji wa re hazir dikê û tu xwarina we tu ji wa re diqedimênê û dirab tu dê li wana dikê wellahî weke tu di cîhadê de bê. Saeta te xweş. Welakin şîreta me ku wextê xwe zêde derbas neke di metbexê de. Hej xwarina xwe hebe, hej karê xwe, wacibiyetê xwe hebe, lê belê bere ne ser hisabê îbadeta te bê û taeta te û xwendina Quranê û zikir û limêjê te û ew ne. Ji ji wan tiştê ku însan dîsa dûrî Remezanê dikin Ew hirs, ew qesîsbûn û qilsayî û buxl em bêjinê de, evna te dûrî ecrê Remezanê dikin. Ji ber ku wexteyek bexîl bê, yanî qesîs bê, sedeqe ji destî dernekevin, weke em kurmancî dibê em bê nehkek ji destî dernakevê, fe evna xwe mehrûm dike û ev buxla te te dûrî Remezanê dike û te dûrî xêra wêne dike û ecrê di Remezanê de ser ser xêra. Wek me gotî ji wan tiştê ku mero dûrî Remezanê dikin û ecrê wê ne jî xew me behsê kir ku xew bere xew xim nake rehetiya xwe bistêne têra xwe raza çend saet metlûb in însan rehet bibe yanî dibêjê teqrîben heft heşt saet însan kîfayeta xwe ji xewê distêne yanî weke textora gotiye fe yanî di Remezanê de belkî mero kêmtir bikê. Yanî belkî ez beriya sihûrê bi sê çar saeta ez razim. Ez piştî fecrê jî ez saetkê dua razim. Belkî nîro ez karibim ji xwe re saetkê dua razim. Yanî bernamcê me ro di Remezanê de dixerbite yanî ew em bikarin bê dinezimê bileks yanî bêhtir fe ne gelekî herîs be ser xewê û ku tu wextê xwe hem bikî bi xewê derbas bikî. We înema yanî binezimêne wextê xwe. Wextekî rehetiya te heye, wextekî karê te heye, wextekî ji ehlê te re heye, wextekî ji Rebbê te re jî heye. Pêxember got aleyhî selatû weselam, ew gote wî yê sehabî, got, got inne lî nefsîke aleyke heq, we inne lî ehlîke aleyke heq, we inne lî Rabbîke aleyke heq. Fe'atî kulle zî heqqin heqqehu. Mero her tiştek heqê wê nabidiyê de. Yanî tiştek ne ser hisabê tiştekî bê. Em wilo em hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Hêviya min ji Xwedê Teala ye înşallah hûn bimên di xweşiyê de. Em ê beriya em ê bi hinek dua em ê bi dawî bikin xeleka xwe ya îro. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamul etemmanil ataran ala habibi Rabbil alemin. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sîfatê xwe kê, tu bi hurmeta Muhammed Mustafa hebîbê xwe kê, Tu xezeba xwe ji me dûr bikî, rehma xwe li me bikî, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê îmen bikî, li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikî, li ber mirinê îmana me qayîm bikî, di heşrê de me feydkar nekî, li ber mîzênê me deyndar nekî, di ser pirê ve me derbas bikî, deriyê cehnemê li ber me bigirê, ê cennetê li ber me vekî, di Cennetul Firdews de, di cîrantiya Muhammed Mustefa de, Sallallahu aleyhi ve sellem, cihê me çêbikî. Bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bike, dilê me geş û şayî bike ji me û dê û bavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û çi kesê li me temaşe dikin. Wa sallallahu ala Muhammed en-nebiyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem. Welhamdulillahi rabbil alemin. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.